Belê temaşevan nêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser raporta siyasî ya Bilîtberiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji ber Xwedmecan Birêz Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Nafe Dembaş raporta siyasî ya Bilîtberiya PDKS Bi awayekî giştî çendîn mijar tê de hatine gotûbêjkirin. Li ji wê çendê dest pê bikim. Dema ku dibêje hîne li Sûriyê aliyên ku destêwerdanê tê de dikin di qonaxa dabeşkirina berjewendiyan de ye. Qonaxa destpêkî jî hîne kar li bo parastina berjewendiyê xwe ji bo pêşerojê dikin. Ev çi şirovejê tê ji re tê kirin ku çareserkirina krîza Sûriyê kengî dema wê wê were? Dem baş, silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanê ARK re. Belê raporta Polîtbîrowa Partiya me Partî Demokratê Kurdistan Sûriye tê de şirovek berfereh hatiye ji va rûdanê ku îro li Sûriya dibe. Yê me em dibêjin ev dabeşkirina herêmê yan Sûriya di navbera dewletê zilhêz de her yekê dixwaze pişka xwe yan jî behra xwe bibe lê em dibêjin ya sereke îro Amerîka dewra wê ya sereke ye di Herêma Kurdî di herêmê Kurdî de ji ber heta niha rê nedaye ku Rûsya yan jî Tirkiye berjewendiyê xwe di Rojhilatê Fûrat de bi cî bêne. Ji ber îro stratîjiya Amerîka hêdî hêdî diyar dibe û rola wê jî berçav e û xuya ye Amerîka ji mentiqê dernakeve. û wê ew dabeşkirina hanê her yekê jî bigihê behra xwe. Amerîka çavê wê na li berjewendiyê wê na û xasatan li neft û gaz. Ya dî mesela çareseriya krîza Sûrî û di nav de kêşa Kurdî wek di raporta me de hatiye li gor biryarê navdewletî 22 54 û her wiha 21 18 û daxuyaniya Cinêv yek li Amerîka fişarê dike li Rûsya û Rûsya fişarê li rejêmê bike ku va biryarê navdewletî cîbicî bike û di rêya mufawedata re û di rêya Cinêv re û her wiha Tirkiye jî bike sûretê nû ew jî wê nebê bi her derkevê ji vê krîza Sûrî. Birêz Nafe, berî ku em derbasî van mijara bin, di raporta PDKS'ê de hatiye tekeziye li ser mana Amerîka dike ku Amerîka ji navçeyê venakişe ji Sûriyê bi taybetî ku Rojavayê Kurdistanê ye. Lê James Jeffrey şeva borî tekez kir ku Amerîka ji bo pêşerojeke nêzîk venakişê. Yanî egera vekişanê her ya hêzên Amerîkî li holê û Amerîka bi çend jî da xuyakirin. Garantî ango derencamê çi siyasetekê heta ku Amerîka ji navçeyê venakişê û çi berjewendî stratejîda nû ya Amerîka li navçeyên bêjin çi ye heta ku wê bo demeke dirêj li navçeyê bi giştî bimîne û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê. Belê diyar e ku berjewendiya Amerîka îro di Rojhilata Navîn de ne bes xaka Sûrî tenya yan Rojhilatê Fûrat yan jî Kurdistana Sûriyê. Berjewendiya Amerîka yan projeyê Amerîka berferehtir e ji wilo. Ji ber îro Îran Îran tehdîdek ceddî li ser berjewendiyê Amerîka tê deverê de. Ne bes li Sûriya, li Iraqê û li Lîbya û li Yemen û li Libnanê û li gelek ciha îro xeterekê dişekilêne. Ji ber wilo rê nade Îranê ku bibe baladest yanî bibe desthilat di yanî bibe şertiye mentiqê wek bi qeşartî dibêjin. Ji ber wilo Amerîka wê dirêj bike mana wê na. Û ez dibêjim ev diplomasiya Amerîkî, tektîkatê wê siyasî ne, gava James Jeffrey dibêje wê mana me ne dirêj bê, ev na jî gor siyaseta xaricî Amerîkî ev tektîkat in, dê me bi stratîjiya Amerîka ser meda dirêj. Wê di mentiqê de berdewam bê û em jî gerek xwe amade bikin, em xwe hazir bikin ji bo xatirê em karibin qizincekê bikin ji bo qediya miletê xwe. Ew hazirkirin wê bi çi rengî be birêz Nefawet behs dike ji bo pêşerojê heta ku bikaribin mafê Kurdan bi dest bibin. Çi corê amadekariyê ne, çi corê hazirkirinê ne pêwîst e Kurd bikin? Berê weke daxuyaniya me de jî hatiye, di raporta me de jî hatiye, ino yekrêzî yan yek helwêsta nav mala kurdî, yek helwêsta hêzên kurdî heger hat û ew destpêşxerî bi cî hat û ev hêzên kurdî xîtaba xwe kirine yek û mewqifê xwe kirine yek û ru'ya xwe yê siyasî yek bin, û her wiha qerara siyasî em em bi hev re şerîk bin û ew xalên ku me dane dest berêz Mezlûm Ebdê, meselê îdarî û meselê eskerî û meselê siyasî, eger PYD'ê ev cîbicî kirin û ber pê hat, yê me em dibêjin ev tiştê sereke ne ku pêşerojê de Amerîkî jî doza wê dikin û helwêsta Kurdî yek bê û her wiha Bigdanov jî takîd dikir ji wextê me re ino yekrêziya xwe bikin û muarada jî dibêjim wê Rehetîkek li cem çêbibe gava ku Kurd xwedî yek helwêst bin derbarî tiştê ku îro tê kirin li ser wed'ê Sûrî. Baş e, tu behsa nêzîkbûnê dike û înîsiyatîva Mezlûm Ebdê. Tu hêvî tê de mane ji ber her aliyek çi ENKS'ê be çi PYD'ê be yan jî QSD'ê li ser şert û mercên xwe rij din. PDKS'ê di raporta xwe de dibêje helwêsta wê heman helwêsta Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Heta ku çarenivîsa zîndaniyên siyasî ango zîndaniyên Kurdî yên li cem PYD'ê ew dihinavên ku ENKS'ê pêşkêş kirine newê xuya kirin, Yek gava din ango gava duê nayê avêtin. Ew li ser şert û mercên xwe rij de û di heman demê de jî PYD daxuyaniyê xwe de bi zelalî dibêje, Em tiştekî ji çarenivîsa we nizanin ne li cem me ye jî. Wateya wê nake ne ye ku tu wate em bêjin qîmetek ji wê nêzîkbûnê re nema ji ber her aliyek û li ser şert û mercên xwe rij din û tenazulê jî nakin. Nêzîkbûn heger bi hêviya her du aliya ve bê yan wek Encûmena Niştîmanî Kurdî û li benda PYD'ê bin, bi tekîd wê nêzîkbûn çênebe di vê fetreha de. Lê fişar îro dibe ji aliyê Amerîka de û ji aliyê Rûsya de û ji aliyê Herêma Kurdistanê ve dibe divê hûn xwe nêzîkî hevdu bikin ji ber ev nêzîkbûn deman e ji mafê miletê Kurd re. Yê me em dibêjin gerek her du alî jî hinekî tenazulata bikin ji bo mesleha miletê Kurd, ji bo berjewendiyê miletê Kurd, ji bo pêşeroja miletê Kurd. Heger em vê destpêşxeriyê îro me gotiye jî di raporta xwe de em bi îcabiyet lê dimeyzênin. Lê ew îcabiyet tenê têrê nake ne ji aliyê me de û ne ji aliyê wa de. Divê tiştên emelî li ser zemînê di warê praktîkê de bi cî werin û ez dibêjim evna wê bibin di rojê tê de ji ber îro fişarek heye ji aliyê Amerîka de û ji aliyê Rûsya de û em jî wek mesleha miletê xwe dibînin ku nêzîkbûn çêbibe. Baş e birêz Nafe. Li derdora navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê her çenda Efrîn, Serêkaniyê Girê Spî di bin destê Tirkiye de û grûpên bi ser de ye. Navçeyên din yê ku me ye. Şer li derdora wê berdewam e. Derbiderî çi dibên Idlibê berev Minbicê berev Ku dibêjin li Efrînê jî 5000 li gorî tewî dawîn emar 5000 malbatên Idlibê li Efrînê jî bi cî bûn. Dibêjin eger heye ku rojhelatê Çemê Feratê jî bi cî bin wate navçeyên bin destê Tirkiye de Girê Spî û Serêkaniyê. Di vir de em karin bêjin pîlana guhertina demografî ya bajarên Kurdî ango navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û çi ji bo rêgirîkirin li wê demografiyê hatiye kirin, guhertina demografiyê hatiye kirin. Walla wek te anî ziman yanî ev şerê ku dibê li Idlib yanî mumkin e heta ne dûr e ku îstixbaratê Tirkiye û îstixbaratê Sûrî mutefeq bin. Li ser ku vê koçberiyê çê bikin ji aliyê Idlib wa ku ev aîlatê ha, ev kesê han herin neştecê bibin yan bi cî bibin li Efrînê yan jî li Girê Spî yan jî Serê Kaniyê ji bo xatirê demografiyê bên biguherîn di herêmê Kurdî de. Lê yê me hêviyê me ew bûn ku ew lijna ew komîta ku çêbû di navbêna Encûmena Nîştîmanî û her wiha opozîsyona Sûrî ku ew komît zûtirîn dem karê xwe rabe û şexeyê xwe yî ku ew jî elesas we amade bike ku karê xwe rabin di pêşiya bibine rêgir ji bo wê texîra demografî û her wiha ew destdirêjiyê ku dibin li ser milk û samanê xelkê jî bêne rawestandin û em gelekî dixwazin bi lez ev komît karê xwe rabe, em dibêjin wê ew ya herî baş bê ku bibe rêgir pêşiya texîra demografî û ev kesê penaber jî vegirina cih û warê xwe û mecalis çêbibin ji va kesê xwediyê cih ku karibin karê xwe birêve bibin û menatiqê xwe birêve bibin û ew kesê destdirêjiyê ji din wa bidine sizayê û cizayê xwe bixwin. Baş e, ev gotinên te gotin rêkar an ku icraatên ku werine kirin rêkeftinên fermî li ser hene. Demeke destnîşankirî hatiye diyarkirin ku dest bi kar bibin. Ji ber piştî ku derbiderên Idlibê li navçe û malên Kurda bi cî bûn wî demî vegera derbiderên Kurd bo ser zêdên xwe gelek astem û zehmet dibe. Belê li gor komîta me ya Elaqatayê Derva û her wiha destaya Serokatiyê Encûmena Nîştimanî Kurdî tekez kirin li ser vêna û di demeke nêzîk de wê ev komît karê xwe rabin. Bes heta niha diyar nebû wê kengî dest pê kin. Lê ez bi goman im wê ne dûr bê ev karê hanê. Ji ber îro ev tiştê ku hatine rawestandin jî netîca wî şerê ku îro li Idlib dibe belkî tiştin bûne astengeh Birêz Nefeat, di raporta ENKS'ê de tekezî li ser çareserkirina krîza Sûriyê li gorî biryarên 22 54 her wiha 21 18 hatiye kirin. Li gorî pêşhate û pêşveçûnên ser erdê ku çê dibin li hev, destpêka raporta xwe de jî ENKS'ê PDKS'ê bi bûre dibêje ku em niha di qonaxa dabeşkirinê de ne, aliyên ku destêwerdan Sûriyê de dikin li gorî berjewendiyê xwe rolê dibînin û dabeşkirinê dikin. Di vir de çi wate ji we biryarên navdewletî re me dema ku di qonaxa dabeşkirinê de ne 22 54 û herwiha 21 18. Tu wate ji we re me gelo rast e krîza Sûriyê li gorî wan biryan were çareserkirin ew biryar wê çi demî bibine rastiyek li ser erdê? Ji xwe hege her dewletek yan ji her terefek giha wa berjewendiyê xwe, Amerîka fişarê dike li Rûsya ku nîzam rûnê li Cinêv ber bi wan îtîfaqiyatê navdewletî were. Yanî heger dabeş bû jî Namînê krîza Sûrî wê çareser nebe. Lê heger hat û ew dabeşkirin her yekê giha îstihqaqatê xwe, ji dû re wê ew dext li nîzam bibe û ême bi qenaetê me nîzam bi rehetî nayê, divê fişarek lê bibe û cedî ye, cedî ew ew fişar cedî bin ne ji elam re bin, ne ji ragihandinê re bê. Cedîyen nîzam bikeve bin fişarekê de û li Cinêv rûnê rû bi rû ew lijna destûrî karê xwe bike û întîxabatê tên bi cî bibin û her wiha ew întîxalê siyasî jî bi cî bibe. Baş e, PDKS di raportê de dibêje ku nêzîkbûn navbera Tirkiye û rejîma Esed bi serperiştiya Rûsya çêdibe. Beriya demekê li Rûsya berpirsên ewlekariya her du welatan li wê dirê civînek girê dan. Nêzîkbûna Tirkiye û rejîma Esed dema niha de ku beriya niha Tirkiye sirûda wê ango slogana wê ya sereke karê ku dikir ji bo Ji navbirina rejîma Sûriyê bû niha jî li ser masê û bi eşkere pê re civînan encam didê. Gelo ew heta çi radeyekê jev nêzîk bûne? Rêkeftina ku navbera we dê were kirin her çende beriyan heye Adana heye. Tu rêkeftinên nû yê were nekirin ew rêkeftin. Wê bi çi rengî ziyanê bigihêne navçeyên Kurdî? Li ser devê Serokê Sûriya heta niha ew têkiliyê wayê îstixbaratî qut nebûne yê her du terefan. Ji destpêka krîza Sûrî heta roja îro eleqatê wan berdewam in û her wiha muhelîlînê siyasî yê Tirkî jî derdikevin dibê îstixbaratê Sûrî û yê Tirkî li hevdû dirûnihin û qunsulya Sûrî li Tirkiya hîn vekiriya. Kar û kar û xebata xwe dike, kar û emelê xwe dike. Ev lîstikê lîstikê dewleta ne birayê hêja. Ev lîstikê dewleta ne, lîstikê muxaberata ne. Ji bo xatirê miletê Kurd negihê mafê xwe musteid in tenazulê ji her tiştî bikin. Bes ji bo xatirê qediya kurdî têk bibin û me dît bê çawa karîbûn Rûsya qanî kin Efrînê dagîr bikin û çawa karîbûn Amerîka qanî bikin ji bo xatirê Serêkanî û Girê Spî dagîr bikin û ew murteziqê hanê ketinê dizî û talan kirin. Ev tiştê hanê tev jî li ber çavê dewletê zilhêz bû. Em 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 zanin ev tiştê hanê dibin. Gelo eger heye di demeke nêzîk de Rêkeftinên rejêma Esed û Tirkiye bibine rêkeftin ku li ser erdê werine bicîkirin yan jî rêkeftina Adana ya herî nêzîk e ji warê bicîkirinê li ser erdê. Belê, got ew elaqat û pêwendiyê îstixbaratî di navêna her du dewleta de qut nebûne. Û heta niha qunsulya Tirkî, qunsulya Sûrî li Tirkiya karê xwe dike. Ji ber wilo ew îtîfaqiya Adana wê ser wêna bimeşin û di îtîfaqiya Rûsî û Tirkiya de jî hat nû kar bi îtîfaqiya Adana bibe û çi xeterek ji aliyê Kurda ve li ser Tirkiya bibe, Tirkiya karê tedexulê bike di xaka Sûrî de û mulaheqa Kurda bike. Ev ne ev îtîfaqî hîn berdewam e û û careke dî nû jî kirine. Baş e birêz Nefe. Ez ê bême ser mijara Îranî li Sûriyê ku PDKS jî di raportê de behs kiriye. Ez ê wê çendê dest pê bikim. Kuştina Qasim Silêmanî li ser destê Amerîka çi di hevkêşa siyasî di stratejiyeta welat û planên wan de derbarê Sûriyê û navçeyê bi giştî guhart? Belê, kuştina Qasim Silêmanî inzarek bû ji hemû van kesên ku irhabê xwedî dikin. Yanî çi dewletek irhabê xwedî dike û di vê mentiqê de, di mentiqa Rojhilata Navîn de û xaseten di Sûriya û Iraqê û Îranê û Libnan wa de ew îşaretek bû ji wa re û çi Dewletek ji dervî siyaseta Amerîka karekî bike, Amerîka rê nade û wê Amerîka pêşiya wê na bisekinê bi şidet û bi quwet. Ev na rîsale bû ji hemû yên van etrafê weke dibê Raîş Irhabê re û rîsale bû ji etrafê nêzîkî Amerîka re jî. Û hûn wek îtminanek dawa, dawa etrafa û ev kesên ku xeterê dişekirênin ser meşrû'ê Amerîkî di navçeyê de, di mentiqê de em ê rê nedine wa ku bi ser bikeve. Baş e, bandora pêşveçûnên Iraqê di dema dawî de ku bo dema teqrîben Em ji nêzîkî çar meha xwenîşandan li Iraqê berdewam in. Serokwezîrên Iraqê dest ji kar kişa, hîna nehatiye destnîşankirin wezîrê nû. Ew heta çi radeyekê bandorê li pêşveçûnên Sûriyê dikin. Ji ber ku hêzên Amerîkî li Iraqê jî hene û li Sûriyê jî hene. Amerîka wê bi çi rengî her du kêşa her du welatan em bêjin bi rê ve bê îdare bike wa peve girê bidî. Ji xwe hikûmeta Iraqê jî û hikûmeta Îranê jî û her wiha mesarifê Libnanê jî dehm û arîkarî dan rejîma Sûrî. Yanî arîkar bûn bi dirêjbûna dehm û arîkariyê ji nîzamê Sûrî re ji bo karibê dijî şoreşa Sûriyê û dijî kesên di opozîsyonê de bisekinin. Fe ew karê hanê ez dibêjim belkî heta hedekî. Di di Îranê de jî îro dibê ew muarada di Îranê de jî rabûye dijî hikûmeta Îranî û avê dijî hikûmeta Bexdayê rabûne. Netîca ku hikûmeta Bexdayê guh neda şe'bê xwe, guh neda miletê xwe, cemî'ê perê xwe û û arîkariya xwe dida Îranê û dida û Îranê jî dida nîzamê Sûrî. Ji ber wilo em dibêjin ev dibêjin ev ev karê ku dibê dikeve xidmeta aliyê aliyê aştîxwaz û demokratîxwaz û dikeve aliyê heta avakirina Kurdistana Iraqê bi şiklekî berfereh. Ji ber îro ferqekî cida û gelekî mezin heye di navbêna avakirina ku li Kurdistanê dibê û ava û xirabiya ku li Bexdayê dibê. Ve evna jî em dibêjin ew ev xwepêşindan nîşanek in û hikûmeta Bexdayê dijî miletê xwe dişixulî, dijî dewleta xwe dişixulî û Herêma Kurdistanê bi avakirinê re bû û bi aştiyê re bû û bi demokrasiyê re bû û va îro encamê wêna jî diyar in. Gelek spas ji bo birêz Nafa Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ku tu li gel min bûyî.